Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dembaş îro 29 Mijdarê 2025 Şemî li Brukselê saet 10 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Besê Hozat, Divê di qonaxa duyemîn a pêvajoyê de zagonên azadiyê derkevin. Hevseroka Konseyê Rêvebir a KCK'ê Besê Hozat di bernameya taybet a televîzyona Medya Haber de bi wesîleya 47emîn salvegera damezrandina pkk û qonaxa gihîştî ya pêvajoya aştî û civaka demokratîk pêşketinên heyî nirxandin. Nirxandinên Besê Hozat bi temamî wiha ne. Di vê têkoşînê de me gelek hevalên hêja, mirovên welatparêz û şoreşger winda kirin. Gelê me bêguman êşên mezin kişandin. Koçberiyên mezin jiya, ji warê xwe û ciyê xwe hate derxistin, rastî zordestiyên pir mezin hat. Lê ev bedêl hemû hêjayî vê bûn. Lewre gelê Kurd rûmet bi dest xist. Hişmendiya azadiyê bi dest xist û îradeya azadiyê bi dest xist. Li ser hebûna wê înkarek mezin hebû. Gelê ku dihat îmha kirin bû. Gelê ku ber bi mirinê ve diçû bû. Bi vê tekoşînê gelê Kurd dîsa vejiya. Bi berxwedanê, bi tekoşîneke mezin hişmendiya azadiyê, îrade û rêxistinbûna azadiyê bi dest xist. Gelê Kurd bi windakirina rûmetê re rû bi rû bû. Niha bûye gelê herî rûmetdarê herêmê û cîhanê. Hozat, bandora tekoşîna pkk ya li ser Rojhilata Navîn jî wiha rewa dike. Ev li Tirkiyê, li herêmê, li cîhanê tê qebûlkirin. Vê tekoşînê bi xwe re li herêmê jî ronahîbûn û hişyarbûnek kûr anî. Ji bo gelan, ji bo civaka herêmê û ji bo jinan pêvajoyeke guherîn û veguherîna mezin, ronîbûnê û li Rojhilata Navîn Rönesans pêş xist. Pkk bi rastî ji bo Rojhilata Navîn bûye tevgereke ronîbûnê û bûye tevgereke Rönesansê. Encamên vê îro bi awayekî berbiçavtir dibînin. Hozat balê dikişîne ser rista jinên Kurd û asta ku gihanê û wiha dirêj kir, Tekoşîna Azadiya Kurdistanê ya bi pêşengiya jinê di jina Kurd de hişyarî, ronîbûn, îradebûn, rêxistinbûn û asteke azadbûnê ya mezin derxistiye holê. Îro hem li herêmê hem jî li cîhanê asta ku jina Kurd gihîştiyê ji aliyê hişyarî, rêxistinbûn û îradeyê ve bi rastî ji bo hemû jinan mînak e. Ev pir girîng e. Ev di heman demê de veguherîna ku gelê Kurd jiyaye jî îfade dike. Asta ku gelê Kurd di warê demokratîk û azadîparêziyê de gihîştiye bi asta jina Kurd ve tê îfadekirin. Ev qezencên mezin in. Bi kurtî, bi vê berxwedana mezin, bi vê berxwedana bi rûmet înkar şikest. Niha em di pêvajoya avakirina azadiyê de ne. Bi paradîgmaya neteweya demokratîk, bi paradîgmaya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê re em avakirineke nû pêş dixin. Ji bo Kurdan û ji bo hemû mirovayê nirxeke mezin a demokrasî û azadiyê ye. Yüksel Genç, Bêrêxistinî pêla tundiyê mezin dike. Koordînatora Samerê Yüksel Genç li ser zêdebûna çekdarbûn, çetebûn û tundiyê li bajarên Kurdan şîroveyên girîng kirin. Genç wiha dibêje, Di xebatên asta tax û kolonan de tên kirin de hem ekîban tengav dikin û rewşeke cidî ya metirsînî heye û ev yek bi taybetî li cihên xizan derdikevin holê. Di xebatan de tê dîtin ku çetebûn û tundiya fîîlî li gelek taxên hundir ên rêzanê hene. Di komxebatên ku têne kirin rolek astengker dilîzin. Beşek girîng a nêzîkatiyên çetebûnê ji zarokên 13-14 salî dest pê dike û heta destpêka 20 salî diçe. Pevçûnên li kolanên bajêr, li ber kafeyan an jî li ciyên dîrokî ji ber vê rewşê xirab e. Koordînatora Samerê Yüksel Genç wiha pê de çû, Çetebûn, çekdarbûna takekesî û tundî ne tenê ye, ew sîstematîk in. Ji ber vê yekê divê aqlê polîtîkê yekpare, hevbeş û stratejîk pêk were. Li Tirkiyê di deh salên dawî de zêdebûna muhafazakarî, otorîterî û hişmendiya tekparêzî li kolanan bandor li ser vê yekê kir. Divê qadên maf û azadiyan ku civak dikare beşdar bibe, ramanên xwe bîne ziman û xwe pêş bixe ji nû ve werin avakirin. Divê rêveberiyên xwecihî li qadên ku lê ne piştgiriyê bidin pêvajoyên avakirina nasnameyê. Divê ku li taxên mîna Korwext û Kaynartepeyê xizmetên şarederiyê yên xurt bên kirin. Bêyî ku dereng bibe divê gav werin avêtin. Yüksel Genç di dawiya axaftina xwe de wiha got, Li herêmên ku tundî û çedebûn pir in li wir pirsgirêkên hiqûqî û edaletê hene. Ji holê rabûna hesta edaleta civakî mirovan ber bi lêgerîna edaleta xwe ve dibe. Ev rewş kesan teşwîq dike. Ji bo şikandina vê yekê pêwîstî bi avakirina mekanîzmayên ku hesta edaleta civakî xurt dikin heye. Bermal Nêrgis û Muhlîse Karagüzel hatin berdan. Girtiya nexweş Hevseroka HDP'ê ya berê ya Mûşê Bermal Nêrgis ku di berxwedana gel a li Wanê de hatibû binçavkirin û girtin. Bermal Nêrgiz ya nexweş doh hat talyekirin. Bermal Nêrgiz ji aliyê aktîvîstên TJA'yê, rêveberên dem Partî, parlamenter, hevşaredara bajarê mezin a Wanê Neslîhan Şadal û gelek kesî ve hat pêşwazîkirin. Li Amedê jî girtiya nexweş Muhlîse Karagüzel ku di girtîgeha Tîpa D a Amedê de bû hat tahliyekirin. Muhlîse Karagüzel li ber girtîgehê ji aliyê Hevserokê dem Partî ya Amedê û endamên Meclîsa Partiyê ya DBP ve hatin pêşwazîkirin. Papa Leoyê Çardemîn li Stenbolê ye. Serokê Dewletê yê Vatîkanê û Serokê Dêra Katolîk Papa Leoyê 14 ku bi helîkopterê ji Îznikê derbasî Stenbolê bû. Di çarçoveya bernameya Tirkiyê de li Îznîka Bursayê ayîn bi rêve bir. Papa piştî ayînê careke din bi helîkopterê hat Balafirgeha Atatürk ya Stenbolê. Wê li wê jî derbasî Katadreliya Saint Esprit a li Harbiyeyê bû. Ji Şaredariya Peyasê derbarê peyker de daxuyanî. Şaredariya Peyasê ya Amedê di 26 Mijdarê de li Parka Medyayê peykerê jinê tekoşer çêkiribû. Piştî vê peyker li ser medya sanal hedef hatibû nîşandan. Şaredariyê têkilî vê nivîs nivîsek Daxuyaniyek bi nivîskî da. Daxuyaniya şaredariyê bi vî rengî ye. Me wekî şaredariya Peyasê di çarçoveya hefteya 25 ê Mijdarê de ji bo rûmeta hemû jinên ku dengê xwe li dijî tundiyê bilind dikin peykerek vekir. Ji bo ku em Peyasê bikin navçeyeke ku jin lê bi rehetî bêhna xwe vedidin xebatên xwe bênavber didomînin. Wekî tê zanîn şaredariya Peyasê bi salan di bin rêveberiya qeyûm de rastî zirareke mezin hat. Însiyatîfên jinan hatin tunekirin, navendên jinan hatin bêbandorkirin û qadên çand û hunerê ji armanca xwe ya resen hatin dûrxistin. Van polîtîkayên ku ket, jiyan û hebûna jinan dîtbar nedikirin, zirarek kûr da tevna civakî ya navçeya me. Ev tê wateya dijminayiya li dijî jinan a ku berhema vê texrîbatê ye û encama rojane ya feraseta li dijî wekeviyê ye. Êrişkirina li ser berhemeke hunerî êrişek li dijî aştiya civakî, çand û jiyana hevpar e. Tu hewldanan Tu hewldana hedefgirtin, tu kampanyaya reşkirinê nikare îradeya jinan lewaz bike. Xebatên me yên çandî, hunerî û civakî wê bê navber bidomin. Em soz didin hemû jinan, em ê şopên zirara ku qeyûman li pey xwe hiştine ji holê rakin. Girtiyên nexweş bernadin, binpêkirinan bi dawî nakin. Platforma Saziyên Demokratîk ên li Edene û Mêrsînê li dijî binpêkirinên mafan ên li girtîgehan li pêşiya girtîgeha hejmar yek a Sûlûcayê daxuyaniyek li dar xist. Di daxuyaniyê de hunerê Nûnerê Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHDya Edeneyê Azîz Sarî axifî û got, Di girtîgehên tîpên S û Y ên tîpa bîrê. ku di salên dawî de hatin vekirin de girtî hatine tecrîdkirin û bi mercên dermirovî re rûbirû mane. Sarî di daxuyaniyê de ev tişt gotin, Mafê jiyanê yên girtiyan binpê dikin û polîtîkayên sîstematîk û îşkenceyê ne. Gelek girtiyên ku cezayên xwe xelas kirine bi awayekî keyfî tahliyeya wan ji aliyê lijne û îdareya çavdêriyê ve tên astengkirin. Lijne veguherîne dadgehên paralel ên fermanên desthilata siyasî pêk tînin. Ji bo aştiyeke bi rûmet divê mafê hêviyê bê bicîanîn û astengiyên li pêşiya tedawiya girtiyan û lijneya îdarî û çavdêriyê bên rakirin. Gudarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.